Temaşevanên hêja silav li we bin. Çarenivîsa zimanê kurdî û perwerdeya bi zimanê kurdî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê çi pê dihêtin, pirseke sereke ye û xemeke mezin a temam Kurda ye li sertaserî dinyayê. Û Kurdên li derveyî Kurdistanê jî dijîn ji evê pirsê bi berfirehî dişopînin. Lewma jî Em weke Rûdaw evê pirsê dibeyne nav perlemanê Almanya û ji perlemantarên cuda yên evî welatî pirs dikin ku çi helwêst her wisa hewlên wan hene ji bo ku zimanê kurdî li Rojavayê Kurdistanê parastî bimînît û li Sûriyeyê jî bi fermî weke zimanê perwerdê dan bibêhite dan. Li gel me perlemantarekî Partiya Çep ya Almanya ku ew bi xwe Kurd e, Tirk e, Alman e û navê wî Mîrza Edîs e. Herr Edîs, vielen lieben Dank für Ihre Zeit. Berêz Edîs, gelek spas bo dema we. Em ji perwerdeya bi zimanê dayikê bi Kurdî li Sûriyê dest pê bikin. Wek hûn dizanin, zêdetirî 10 sal e ku xwendevanên Kurd li Sûriyê, Li Rojavayê Kurdistanê, Kurdistana Sûriyê waneyên bi zimanê Kurdî werdigirin. Her wiha ji bo zimanên din jî hebûye. Bo aramî, siryanî, bo kristiyanan û bi erebî ji bo xelkê ereb. Almanya dikare tiştekî bike ji bo Kurd li Sûriyê mafê perwerdeya bi zimanê Kurdî berdewam û danpêdayî hebe? Weiter und anerkannt in Syrien haben. Sehen Sie, es war ja schon ein Fehler gewesen, dass bedingungslos der syrische selbsternannte Präsident nach Deutschland gekommen ist. Beriya her tiştî hatina Serokê Sûriyê yê ku xwe bi xwe îlan kiriye bo Almanyayê bêyî tu mercekê şaştiyek bû û divê ev were rexnekirin. Hikûmeta Federal a Almanyayê behsa van mijarên krîtîk nekir. Ango eger Friedrich Merz an jî hikûmeta federal bixwazin peywendiyan bi Sûriyê re deynin û hevkariyê bikin divê hikûmet vê yekê wek şertekî deyne. Tenê eger Kurd mafên xwe bi dest bixin, eger kêmneteweyên li Sûriyê mafên xwe werbigirin û eger bikaribin li dibistanên xwe bi zimanê dayikê bixwînin, wê demê hevkarî bibe. Nabe ku têkiliyên di navbera Almanya û Sûriyê de bêyî tu merc û daxwazan berdewam bikin. Lewma kesê ku mafên Kurdan û kêmneteweyên li Sûriyê nede, cihê wan li Almanyayê nîne. Wer den Kurdinnen und Kurden, wer Minderheiten in Syrien nicht ihre Rechte gibt, hat in Deutschland nichts zu suchen. Herr Edis, Berêz Edis, çi rêkarek heye ku perleman û hikûmeta Almanya dikarin bigirine ber ji bo waneyên bi zimanê kurdî li Rojavayê Kurdistanê, Kurdistana Sûriyê, mewda dirêj, parastî û misoger bike? Langfristig dann auch zu sichern. Also was die Bundesregierung machen kann, das. Ez nikarim bi hûrî bibêjim ku hikûmet dikare çi bike, ji ber ku ez di opozisyonê de me. Lê belê min daxwazên xwe diyar kirine. Beriya ku mirov bi Sûriyê re dest bi danûstandinan bike, divê mirov piştrast bibe ku kêmnetewe mafên xwe diparêzin û dikarin bi zimanê xwe biaxivin. Heta ku ev yek pêk neyê, nabe Almanya û Hikûmeta Federal a Almanyayê tu peywendiyek li gel Sûriyê hebe. In der Kurdistan-Region im Irak wird der. Li Herêma Kurdistanê ya li Iraqê waneyên bi zimanê kurdî dihêne pêşkêşkirin û plan û programên xwendinê li jêr berpirsayetiya Wezareta Perwerdeya Herêma Kurdistanê dihêne danan. Ev çende dikare modêlek û mînakek be ji bo Kurdên Sûriyê. Das vielleicht auch in und auch als Vorbild für für die Syrien-Kurden. Auf jeden Fall, also wir haben das ja auch als Beispiel in der Türkei jahrzehntelang gesehen, dass die Menschen. Bêguman me bi dehan salan mînaka vê li Tirkiyê dît ku li dibistanan destûr nedidan mirov bi kurdî biaxivin û hîn bibin. Niha di vê pêvajoya aştiyê de ku di navbera dewleta Tirkiyê û nûnerên kurd de tê meşandin, yek ji mercên sereke ev e ku li dibistanan fêrkirina kurdî hebe. Em her tim dibêjin, zimanek mirovek e, du ziman du mirov in. Ji ber vê yekê divê ev daxwaz ji bo Sûriyê jî derbasdar be. Me dît ku li Tirkiyê ji ber ku Kurdan nedikarîn zimanê xwe hîn bibin, ev yek bû sedema parçebûna civakê. Kesê bixwaze di welatekî de jiyaneke aştiyane bimeşîne, divê mafên hemû kêmneteweyan û piraniyan biparêze. Em nikarin li Sûriyê ji bo Kurdan bibêjin kêmnetewe. Ji ber ku bi milyonan Kurd li wan herêman dijîn. Lewma divê mafên wekhev ji bo her kesî li welat hebin. Berêz Edîs, endamê perlemanî ji Partiya Çep li Perlemanê Federalî, gelek spas. Em eve berêz Mîrza Edîs bû ku bavê wî ji Xurasanê koçberî Qersê bûye û dayika wî jî Xelka Georgia ye lê ji malbateke Tirk bûye û ew bi xwe Kurd ye, strana dibêjîtin, diaxivîtin hinek cara. û bi berdewam piştgîriya mafên Kurdan li Elmanya her wisa jî di nav partiya xwe de û ya tevahiya miletan yên ku azadîxwaz in diketin. Gelek spas ji bo we jî we temaşe kirî.